Gelek Avrupî nexwedî biranînên xweş yên seroktiya Donald Trump'ın li vir li Fransayê peyvendiya destpêkê dostanê di navbera Serok Macron û Trump de zû sar bû. Aloziyên Ewropa û Amerîka li ser bazirganî İran, guherîna jîngehê û nêzîkatiya bazirganiya Trump ya NATOyê mezin bûn. Ger Trump vegere ser desthilatê, ew dibêje ew ê bacên giran deyne ser Ewropayê. Bi danûstandinan dawî li şerê Rusyayê li Ukrayna bîne û piştgiriya Amerîka ji Kievê re qut bike. Helwestên ku piraniya rêberên Ewropî bi tundî dij derdikevin. هەستێک هەیە ku ew pîrtir û xirabtir e, radîkaltir e û pir xeter e. Helbet pirsa siba rojê Ewropa û ya NATO heye. Tê ragandin ku rêberên Yektiya Ewropa ji bo kêmkirina bandora pêkan ya seroktiyek din ya Trump li rêkan digerin. Lê li serenserê Ewropa mirov bifîkarin. Trump ditirsîne ji ber ku ew derbirînê ji nefretê dike û nerastiyan dibêje û em wiha hez dikein ku tevgeriyana wî weke ya zordar û dîktatûrekî ye. Şîrovekar dibêjin ku Ewropî bi gelemperî piştgiriya cigira serokê Amerîka Kamala Harris bervîjara demokrat dikin û hêvî dikin ku wê têkiliyên xurt yên navneteweyî wek di seroktiya niha ya Joe Biden de bidomîne. Lê hevdem şîrovekar texmîn dikin ku bêyî ku kî were qesra spî ji ber ku pêşîtiyên Amerîka diguherin. I think a Harris victory would generate Dîtna min serkeftina Harris wê li Ewropa rehetiyek amezin ava biket. Me dît ku kampeyna Harris da navaroka siyaseta wê pir rava neke. Bi taybetî ji siyaseta wê ya derve. Lê li Ewropa Trump hin jî xwedî hin alîgirên hêzdar e. Viktor Orban yê Macaristanê dibêje ger Trump bi ser bikeve ew ê bi şampanya pîroz bike. Polîtikayên netewperest tund yên koçberiyê yên Trump di nav partiyên populîst rastkir yên Ewropayê jî deng vedide. I'm worried about democracy because Ew ji bo demokrasiyê xirab e. Ji ber ku gel Trump serkeftina wî li ser Ewropa bandoreka berfireh çêkit. Hin şîrovekar bawer dikin ku seroktiyek din ya Trump dibe ku ji bo Ewropa bibe bangek hîşyariyê ku di warê leşkerî û aboriyê de bervaniyên xwe xurt bike. Dema ku rexnegir dibêjin diviya Yektiya Ewropa ev yek bi salan berê bikira. Ji bo raporta Lisa Bryant, Özlem Yasak, Dengê Amerika.